Navê hêviyê ye lêgerîn. Rêwî lê dicivin, navê wan nobedarê heqîqetê ye. Çîroka rêwiyeke wêrek e ku li Kobanê ji bo evîneke bi berxwedanê dixemile ve dibe rêwî rêhevala dilgerm Dilovan Gever. Lal têne ziman, çavên tarîtiyê bi ronahiyê dilşad dibin û guh bi destanên efsaneyan ve dibihîzin. Ji ber qehremaniya jinên Kurdistanî. Heval Dilovan jî jineke azweriya dilê xwe ji Zagrosan, Cîlo û Çarçellayan digire ye. Navê min Dilovan Gever, ez meha 2014 hevdevî tevlî bûm. Yanî sedema tevlîbûna min rastî jî ku şerê Koban de taybet jî şoreşa dev Rojava wisa bandorek ser min çêkir. Kobanê mesela ne ku ji bo tenê gelekê, ji bo tenê axekê, ji bo herî tevayî gel û tevayî mirovatê dihate meşandin. Mesela ev jî bandoreke mezin ser min çêkir. Ji vê vendê dema ku ez hatime ji ser vê hatim tevlî refên YPJ'ê bûm. Armanca me ev e ku em tevayî Rojava wisa rizgar bikin. De bila dil çîroka keça çeleng a Gevera ku bi sedan lehengên qehreman çavê xwe lê vekirine re malovaniyê bikin. Keça Zagrosan ku bi azweriya çiyayên resen têkoşîna azadiyê hembêz dikir di sala 2014 de ji bo Kobaniya berxwedêr ber bi rojavayê welatê xwe ve dikeve rê û kolan bi kolan, çeper bi çeper di Kobanê de şer dike. Rêheval Dilovan piştî demekê tevlî karê ragihandinê dibe û di rêya heqîqetê de her kêliyê qehremaniyên rêhevalên xwe digire û ji bo ku qehremaniya rêhevalên xwe ji cîhanê re ragihîne di hemû şert û mercên zehmet de bi hezkirineke mezin li pey rastiyan dibeze û di her firsendê de bi hêviyeke mezin digot em ê dîrok binivîsînin. Di destekê xwe de çek, di destekê din de jî bi kameraya xwe meşa xwe ya şoreşgeriyê jiyan kir. Li Kobanê heya Dêrezorê û Girê Spî navê rêwîtiya heqîqetê ye Rêheval Dilovan Gever. Dema dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê di cotmeha sala 2019 de berê xwe dan Girê Spî, Rêheval Dilovan jî weke hemû caran bi çek û kameraya xwe diçe Girê Spî û bi sekna xwe ya têkoşer ber xwe dide serfiraziyeke bêdawî tevlî karwanên pakrewanên berxwedêrên rûmetê dibe. Sêzdehê Cotmehê saet 12:22 derbas dibe. Em niha li bajarê Girê Spî de ne. Çeteyên Tirk dibêjin ku em di niha vê kêliyê de ketine bajarokê Girê Spî lê belê tiştekî wisa ne rast e. Şervan di Girê Spî de ne wekî ku hûn dibînin şer û pevçûn di hin bilê diqewimin, pir giran in. Şervan berxwe didin û bêne vê bajarokê ber. Li hember şoreşgera Delal Rêheval Dilovan soz û qesema hevalên wê ew e ku şopandina heqîqetê bê navber bibe û welat bi azadiyê were tacîdarkirin.